Her çi gilêş û bermayikên çendîn taxên Zaxo di vê hişkeroyî de kom bûne. Mihemed gencekê taxê Rikava ye. Ev werzê havînê û germê ser re derbas bû. Ji ber bêhna nexweş û pîsatiya hişkeroyî neşiya fênikkerê malên xwe bide karî. Çendîn sal e ji hilkêşana hewayekî paqij bê beş bûye. Rola zêde hedî tê. Xasib şevê muberdayek carî yanî yanî şevê dî ma berê xwe hilnekin ji ber hin. Adê ama av xaniyek ji wan a. Heve zar xanî hatin çûn ji ber hin. Ne berdiyet xwe şên hilkin ne tiştekê şê hilkin ji ber hin. Ama her heçê tê vî xanî ve heyvekê wasa û çi. Kes nam. Erê xwe diçin ji vêrê ji ber hin. Gelo zarar jê çêd bitin wanê sahe ji me çêtir dizanin. Hema sahe bila bêt sehkitê. Hema heke dibêjin ev ê şûlit dest de bila bêt sehkinê. Gele gele bêmarêz e. Gele gele bêmarêz e. Çend ev gilê şêva mala yê tê de. Ma bo çînekê serê çiya û çêkirin û qesr û qusîr sanahî ne. Bo ji paqijkirina va celala ye bi zehmet e. Bo ye bi zehmet e. Wallah ne ye bi zehmet e. Her tiştekî hikmet dilê xwe biditê. Ha welatî dizanin ku hikmet ti çiyê dibikit. Wextê nekit terke xemiyê dikit. Çendîn sal e xelkê Zaxo ji ber vê arîşeyê dinalin û gazî û hewara xwe digehînine aliyên peywendîdar. Lê hêjta nehatiye çareserkirin. Li gorey dawî pêngav jî Bajêrvaniya Zaxo dibêje, niha di qonaxa dîzaynkirinê de ye. Ji ber ku projeyekî giring e û stratejî ye û her celalek tu bi xwe zanê çendê dirêj e, ji ber hindê noke qonaxa dîzaynê de ne û ne hemî şirîke ji şên dîzaynê de ne, pêtiviye kompanyeke taybetmend hebitin. Her demê dîzayn xilas bî û layê hikûmetê jî em wekû hikûmet jê razî bîn, her ew nefsî kompaniyê dê cêbecê kin. Hişkero bi dirêjahiya zêdetirî 28 kîlometran di nava senterê bajarê Zaxo derbas dibit. Gilêş û bermayîkên pitriya taxên Zaxo dikevine di nav de. Salane weke çareseriyek demkî ev hişkero tê paqijkirinê. Lê di îsal de hêjta nehatiye paqijkirin û pir bûye ji pîsatî û bermayîkan. Li gorey wan dîzayn û nexşeyên bo hatine danan bo çareserkirina hişkeroyî zêdetirî 120 milyon dolar têçûyê proje ye. Ehmed Seîd, Kurdsat News, Zaxo.